Ji bo ronahîxistineke bêtir li ser civîna Serokatiya ENKS û Mezlûm Kobanê û herwiha dawîn pêşhatên bajarê Kobanê ku Tirkiye ji aliyekî ve çekdarên bi ser ve û ji aliyê din ve jî rejêma Esed û hêzên YPG xwe amade dikin ji bo êrîşî hev bikin. Ez ê berê xwe bidime cem her du mêvanê xwe birêz Umer Koçerî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û herwiha birêz Elî Temî endamê Nûneretiya ENKS li Kobanê. Birêz Umer ez ê ji cem te dest pê bikim. Ev civîna navbera ENKS û Mezlûm Kobanê de hatiye encamdan. Tu çawa dinirxînî? Şirova te jê re çi ye? Gelo pêngaveke erênî ye hatiye avêtin û an jî wextê wê neguncawe û dereng ketiye? Belê, spas kak Zinar. Berî ez biştexlim ez dixwazim bêjim rehma Xwedê li şehîdê me yê ketin li Qamişlo sê tevcîrên mezin û ez sersaxî ji malbatê wan dixwazim û ez dixwazim xweşhaliyê ji kesê niha birîndar bûyî bi va teqîniyên çêbûyî li Qamişlo. Bi rastî em weke tevgera siyasî kurdî bi şêweyekî giştî yanî Em weke em weke yanî Encûmena Niştimanî Kurdî em ji berê de me destê xwe dirêj kiriye ji bo her krîziya yanî gotina Kurdî û mala Kurdî. Û hûn zanî jî teban yanî gelek yanî gelek yanî îtîfaqat çêbûne navêna Encûmena Kurdî û navêna Tevdemê û û wan da ji 2014 heta niha bes bi rastî yanî tu ew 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 cidiyet li pêşiya PYDê nebû û vê van van îtîfaqatê çê çê dibûn navbêna me wa da pêk bînin. Me dît û îro Wextê îtîfaq çêdibû û elan bû îtîfaq, piştî hê negihayîn, hê hê çemê Diclê derbaz nekirîn wî alî welat welêt welat welatê me mubaşereten me dît bi ser yekser û derdiketin li ser televîzyonatê xwe û digotin em em ne nêzîkî van tiştê bûyîn û van biryarê bûyîn û em van biryarê hatin standin û hatin kirin em Em pê ne berpirsiyar. Ji wê yekê metirsîkî bi rastî heye yanî heta çira dayî ino îro yanî em niha teme temaşakên kak Zinar yanî yanî çima çima Qesed meselen wê vê biryara herabe çima wê Mezlûm Ebdî di vê mesela herabe yanî di vê mesela yekrîziya mala kurdî û di vê zerfê hede em hemî dizanin zerfekî gelkî asîb e zerfekî gelkî zehmet e zerfekî gelkî nexweş e îro ser miletê me derbaz dibe îro Îhtîha Tirkî heye îro ev yanî tehdîdekî mezin li ser ser yanî ser miletê me bi giştî heye. Bes yanî çima mesela niha ev mesela he ev destpişxêriya he çima mesela me ser tira nabê îtîbar û ew û waciha çima yanî çima yanî vî şikilê he tê terhandin vê vê awayê terhandin yanî Nabîn tekî ta ta taliyê û yanî wê wê bi qedr û qîmet vê heta talî yanî. Baş e birêz Omer tu vê pêngavê pêngava ku ji vîn hatiye encamdan tu bi erênî dixwînî yan jî nerênî, îcabî yan selbî? Yanî wek dîsa ma dîsa dubare bikim em her yanî her nêzîkbûn çêbê her yanî lîqak çêbê di navêna tevgera siyasî kurdî û bi şêweyeke am bi şekileke am û navêna yanî ev çi nakokî hebin yanî hel ji wan re danîn û ev zerfekî bi rastî zerfekî yanî mulaim e no em bikaribin mala kurdî biparêzin û ew qa ew em kes karim bêjim ma tebeqa ji mala kurdî re rastî mala kurdî rastî îro gelkî lawaz bûye û gelkî yanî bêhal bûye yanî tiştekî em wek tevgera wek wek Encûmena Niştimanî Kurdî weke Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bi rastî em çavekî erê nêzên tiştekî baş e bes heta çi radayî û wê herê serî bi serbestî wê ne yanî wek wê wê ne mesela no wela îro wed'ek heye. Heye, îro zerfek heye, dê te derbas dibe, lawazî lilesef yanî ev ev yanî ev merema wî ye. Çi cara dikevê meselen halekî vayê zuafê de em dibînin dawa daweta kurdî dike. Piştî ji vê ezma xwe derdikevê em dibînin berê weke berê îstibdada xwe, wê teferuda xwe, wê diktatoriya xwe li ser minî tevgera siyasî kurdî û ser miletê me yî bi şêwe giştî jî. Baş e birêz Omer ez ê dubare vegerime cem te. Berê xwe bidime birêz Elî Temê. Birêz Elî, pêşveçûnên navçeya em bêjin aliyê Kobanê û ya Lîgerê Spî ku Tirkiye ji aliyekî ve ew çekdarên xwe xwe amade dikin ji bo encamdana êrîşan, ji aliyê din ve jî YPK û rejêma Esed xendekan dikolin ew jî dibêjin ku eger heye êrîş were kirin ew jî xwe amade dikin ji bo êrîşê. Çawa tê xwendin û şirovekirin pêşveçûnên li ser erdê û bi nerîna te êrîşkirina Tirkiye Yek ji xalên rêkeftina Sûçî ye wê bi cî bê li ser erdê yan jî glopa kes dîsa ji bo Tirkiye hatiye pêxistin da ku êrîşî navçeyên Kurdî bike. Silav û rêz ji te û ji temaşevanê te re û spas dikim mîvanê te. Tiştê ku ez em tê digihim yanî Tiştê li Kobanî û Til Ebyad û Serê Kanê çêbûyî, ev tişt ne siyasî ne, ne meseleke eskerî hesim bû. Hûn zanin îtîfaqa di neqeba Amerîkanan û Tirkan de çêbû. Bi wê îtîfaqê, bi wê peymanê derbas bûn, Tirkan dikanibû derbas li Serê Kanê û û Til Ebyad babûna, Girê Spî bûna. Ê din jî peymanek di neqeba Tirkan û Rusan de çêbû, ew jî li ser Kobanê û Qamişlo bû. Ew îtîfaqîya çi dibêje? Îtîfaqîya dibêje wê YPG ji Kobanê derkeve. Fî hal ku YPG ji Kobanê derneket û Tirkan îsbat kir ino YPG di Kobanê de wê çaxê jê re heq dike. Ez gor îtîfaqiya Rûsan û Tirkan dibêjim ha. Fî hal ku Tirkan îsbat kir ku YPG di Kobanê de jê re heq dike red bike û jê re heq dike êriş bike, êrişa wê herêmê bike. Ev ya ez gor îtîfaqiyê dibêjim, gor îtîfaqiya Rûsan û Tirkan dibêjim. Belê. Ê dinê tiştê çêbûyî te qala xendekan kir. Mesela sê sal ne ez zanim xendekan dikulim. Meselê me mesela Şerq û Firat ne mesela bi xendekan de û ne mesela muqawemê û ne mesela mesela siyasî ye. Na pirsa me ew e birêz Elî pirsa me ew e di vir de. Çekdarên YPG û rejêma Esed wê karibin rûbirû wê êrîşa Tirkiye bin û pirsa herî girîng di vir de rejêma Esed cidî ye di bergirîkirinê de di ber bajarê Kobanê de? Hatina rejîma Esed li Kobanê û hatina xwe li Dirbêsî û li gelek deverê dinê hatin ne ji bo hatê vê herêmê biparêze. Hatina xwe ji bo destê xwe bi ser de, ji bo kanibê bi tirka re wekî vê biguhere tiştekî li Idlibê bistîne miqabil vî teslîm ke. Rejîm sebî vê meseleyê hatiye. Sebî sebî xatirî kanibê tiştekî ji tirkan li Idlib bistîne vê herêmê teslîmê ke. Lê Rûsan bi dexta Amerîkanan Rûsan heta nav Kobanê de mane. Û ew tiştê terwîj dibine navê tirkan hicûmê êrişê Kobanê kirine gelek Nûçe we jî neşe we jî xwend çikî berê. Ino ev tiştana ne rast in ji ber tifaqak siyasî hê. Kîngê me dî Rûsan ji Kobanê derdikevin mana xwe wê çaxê dibe em zanibin wê Tirkan êrişî wê herêmê bikine. Feyê min ez bêjim di vê wextê niha de tiştek tune ne. Wed'ê siyasî de girêdaye. Qesede qesed Di vê di vê fetrê de dixwaze yanî bi şitel wesayê wekî dibêjin dixwaze mexrecekî siyasî ji xwe re bibîne. Ew wana gelek li li meydanê gelekî kar kirin, eskeriyên kar kirin. Lê îcar siyasiyên dinêrin tiştek neheqeqandin. Siba wê alemê re çi bêjin? Xweyê min ez dibêjim tiştê ku çê dibin rejîm hatê ne ji bo wan biparêzê, rejîm hatê ji bo sefeqakê Tirkî re lêxê ser Idlibê. Baş e birêz Elî. Te got ku rêkeftinên siyasî hene, Tirkiye di dema niha de hicûm nake, êrîş nake, kengî Rûsya vekişe. Rêkeftina Rûsî Tirkî eger Tirkiye em bêjin da xuyakirin belge anîn ku YPG di Kobanê de wê êrîş bike. Heta çi radeyekê egera êrîşkirina Tirkiye heye û Rûsya ku glopa kesk jê re pê bixê li gorî rêkeftinê ji ber rêkeftin navbera her du aliyan de hatiye kirin. Madem bi vî awayî ye YPG ji ber çi ji Kobanê venakişê ku rêkeftina Sûçî li navçeya navçeyên em bêjin aliyê Dêrikê Qamiştanekê cîbicîkirî û 30 kîlometr ji sinûr dûr ketiye ji ber çi li Kobanê jî cîbicî neke. Ew dibên em vekişiyane, ew dibê em ji Kobanê derketine, ew dibê em di Kobanê de tune ne. Ê min ez nizanim heta niha Kobanê de hene tune ne, lê gor îtîfaqiya Rûsan û Tirkan dibê ji Kobanê derkevin heya 33 kîlometr heta. Riya Rotko wekî li cem me tê naskirin. Lê tiştê dixwazim bêjim ji temaşevanê arkê re, ma tiştê herêma Şerqê Ferat mewduek siyasî nema mewduek eskerî ye. Yanî Qesed li ewwel merre ê min ez dibînim cara yekemîn e ku kanê xwe dibîne di demek herêj de û di demek ti îstîhqaq ji vî miletî re nanîn û alemê gelekî îstîxfaf îstîxfaf bi ew kirin. Selam aleykum. Birêz Amar ez ê berê xwe bidime cem te. Pirsa herî girîng di dema niha de ku di nava xelkê de hatiye belavkirin û gelek şirovekar jî dibêjin ev nêzîkbûn ya ku biryar e çê bê navbera ENKS û PYD dembêjin aliyê Mezlûm Kobanê Qesede bibûre pêngaveke erênî ye. Nerîna te heta çi radeyekê di vir de qesede cidî ye ji pêngav cidî ye ji nêzîkbûnê ku nêzîkbûn navbera wê û ENKS'ê de çêbû bi taybetî ku Ebdulkerîm Mîranî nûnerê bi serokê nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê got ku mijara vegera leşkerê Rod jî di civîna ENKS'ê û Mezlûm Kobanî de hatiye gotûbêjkirin. Ev hemû muadele an ku ev rêkeftin bi yek carê hatine behskirin û veger û rêkeftin Çi şirove jê re tê kirin di vir de qesede heta çi radeyekê fişar li ser e heta ku berev vê rêkeftinê hetiyan ku nêzîkbûnê. Belê kak Zinar yanî ême weke meclis yanî ew divê silekî yek silekî sila yekrîziya siyasî û îdarî û eskerî û hevbeş bê hev re yanî. Ev tiştekî giring e divê em ser bisekinin. Em vegerin newayê Qesed yanî heta çi radeyê Qesed wê bi cidiyet li vê meseleha temaşa ke binêrê. Divê yanî em bibînin ino yanî gelek gelek pirs hene divê tu va pirsê he bikê meselen ino ino meselen meselen Qesed yan Mezlûm Ebdî meselen dikarê meselen îstîqala xwe bidê ji Ji menzûma yanî Umal Kurdistanî bi şêweyekî giştî meselen karê meselen teberû bikê ji gerek karên berî niha bûyîn nebaş e derheqa miletê Kurd de. Yanî meselen qesed karê irtîbata xwe bi Qendîlê qut bikê meselen. Em karin bêjin ku ev mercê ENKS'ê ne birêz Omer. Divê qesede veqa tişta bikê Mezlûm Ebdî heta ku ENKS bi ji nêzîkbûnê razî bibê. Ev ê te behskirin dûrketin ji Qendîlê û îstîqala wan e. Elo. Belê kak Omar, kerem ke. Ka disa dubare bike pirsa xwe. Em karin bêjin ev gotinê ku te behs kirin, îstîqale û dûrketin ji Qendîlê, wan kesên ku tawanbar in we radest bikê, weke merc enekesê we bi kar bêne yan jî enekesê bidane pişt xwe. Yanî ez yanî ez ez teweqe dikim yanî yanî îro divê enekesê ne bi şiklekî atifî herî meselê û di bin bandora atifeta cemahîrê me de yanî ji hinek ew îstîhqaqatê xwe yê niha li pêk tîne ser mistewakî navdewletî li Cinêvê û bi we yanî yanî nûnerê miletê Kurd û navê miletê Kurd di destûra destûra şexilî li ser mistewa Umûm Mutehîde yanî. Belê. Ev yanî divê divê îro nekeve di bin bandora atifî de û divê heqê xwe bixwazê û heqê yanî heqê miletê Kurd bixwazê divê divê îtîfaq çi îtîfaqa niha paşerojê bên de çêbe yanî. Ya giring ev e kak Zinar yanî. Wextê fî hal îro yanî em xwe têxin di bin bandora atifî de wê tiştekî em ser hev ser nekeve û wê meclisê bi rastî bixusirê bi qasî niha îro meclis yanî em niha ne di bazarê qewet û zeîfbûnê de ne. Ne mesele ne ev e. Bes tişta em zanin inu tecaribê PYD me re weke meclis yanî yan salê borîn re ne tiştin mubeşir bûn ne tiştekî cihê wilo dil rihnyayî bûn û dil geşî bûn heta îro em bikaribin em bêjin na bilfiil îro hatine yanî hatine digerin inu yekrîziya mala kurd yan yekrîziya gotina kurd divê zerfê nexweş de ya îro em tê de diborin. Baş e birêz Omer Dawîn pirsyar. Belê. Bi nerîna te di dema niha de çi ji aliyê qesedê tê xwestin bikê ji bo nêzîkbûnê û çi ji ENKS'ê tê xwestin mebesta min di vir de tenazulat ku werine kirin heta ku ev nêzîkbûna ku tevaya gelê Kurd li hêviyê û çaverê dike bibe rastiyek li ser erdê. Bi rastî Zinar can yanî îro Qesed wek me gotî yanî muessekî eskerî ye ne muessekî siyasî ye yanî. Fa ji wê awayî ew tu rîhan li ser gelekê divê em weke em ser ranehevin yani. Ew rîhana mezin li ser Qesed ez dibêjim mumkin e yanî şaştîkî şaştîkî be yanî. Îro yanî bi rast e wextê fî hal tevgera siyasî kurdî ê yanî meclisa kurdî û ê milê îdara zatî li hev rûnin ev yanî ev mewdueke din e ew bilfiil divê têkevin mesela Têkevin mesela yanî tenazulatên mu'lim de heta ne mişkile xemnakê bila bila yanî û ev weda serast bê bila tenazulat çêbin ji her terefa ve heta ev tenazulat tê çêbin em hewce ne em hewce ne yanî cedîyetekî heqîqî hebe di meselehe de yanî îro tişta yanî mesela îro heta çi radayî mesela wê wê îdara zatî mesela ez nabêjim qesed. Baş. Alo. A wê qebûl bike, wê qebûl bike pêşmergê pêşmergê roj yanî derbazî welatê xwe bin û û rêveberiyê di ber welatê xwe de bikin şêveyekî hevbeşî ne em welat têkevin têkilî wa bin û ew jî niha nizanin wexta wa çi mumkin e niha ew jî siwa bin feyleqê pênca ji cêşê rijêma Sûrî Şamê em em vê jî xweş em ev jî bazarek e ev jî çîrokek e tê tê yanî bikaranîn kak Zinar. Baş e, di dawî de gelek spas. Taşra dayî meselen taşra dayî wê qebûl bikî wê qebûl bikî PYD ez bêjim ha ma ez bêjim PYD ya rast e ino yanî meclisê kurdî bi şêweyekî hevbeşî kar bikî dera zetî re meselen ser seîdê eskerî ser seîdê îdarî ser seîdê siyasî yanî bibê heta bikaribin yanî bikaribin mala kurdî biparêzin. Baş e. Bilmuqabil belê. Baş e. Gelek spas ji bo birêz Omer Koçerî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji bo birêz Elî Temê endamê Nûneratiya ENKS li Kobanê ku li gel min bûn.